Vaye roj tên em ê rabin û ava bikin welatê xwe û serkeftin wê para me bê. Û berê ji we re gotine berxwedan jiyan e. Ev gotin bi xwe rast e ji ber ku jiyan bi xwe berxwedan e. Heta ku em xweş in li ser rûyê va erdê ji me tê xwestin her dem em ber xwe bidin. Ji ber ku berxwedan bi xwe jiyan e û jiyanê nav te de çêdike û şahî û geşahiyê nav te de çêdike. Îcar çi qasa rêk û pêk li pîşê gêra werin girtin, dawiyê derîkî vekirî dibînê. Gêre ti caran nawestê. Çi qasa rêk û pêk li pîşê gêra were girtin, gêre dawiyê derîkî vekirî dibînê. Îcar ji me jî tê xwestin ku em jî derîkî vekirî bibînin heta ku em bikaribin mal û milkê xwe em ji xwe re vegerînin û em welatê xwe Kurd û Kurdistanê ji nû ve ava bikin û li ser pêşeroja Kurd û Kurdistanê bifikirin ji ber ku mal û milkê min e, mal û milkê me hemiyan e. Îcar Kurdistan çênabe em ê kertêyan bikin, çênabe em welatê xwe bîr bikin, çênabe em mal û milkê xwe li wê ortê bihêlin. Çi qasa rêk û pêk li pîşê gêra were girtin, dawiyê derîkî vekirî dibînê. Îcar li derîkî vekirî bibînin û li ser pêşeroja Kurd û Kurdistanê bifikirin. Îcar vayê ez jî niha zanim vê gotina bigînim we. Îcar tu bi çi zanê? Bê karî rabe, li bendê kesî mesekine, gêre, bê serek e, bê pêşeng e. Xwe bi xwe radibe, nanî xwe kom dike. Îcar tu bi çi zanê? Rabe wî karî bike û fêdê, sûdê li Kurd û Kurdistanê bike û dev ji pitepito berdin. Roj ne roja pitepito ye. Roj ne roja tu bibê te hinak û nizam çi û nizam çi. Roj berxwedan jiyan e. Roj mal û milkê me li wê ortê maye. Roj ku em rabin û welatê xwe ava bikin û serkeftin wê para me be.